Dema we xweş be temaşevanê hêja. Îro carek dî di bernamaya Roj Kasê de em ê bi babatekî nû, bi xelekekî nû bi hev re bin. Rastî îro em ê hinekî behsa kesayetekî taybet bikin. Ev kesayet di civaka me de rolekî dileyze, rolekî bêhempa. Di ziman de, di tîpan de, di wergerê de, di helbestê de û hem jî li ser asta kesayetî rolekî baş dilîze di civaka me de. Lê carna bêjin mixabin ku ewqas ronahî neçûye ser, dê wî bi xwe jî zêde nexwestiye ku ronahî here ser. Em ê na bi mîvanê xwe re vê tiştî parve bikin, em ê bi xêrhatina wî bikin. Spas ser van gotina. Hî me negotiya. Spas. Min navê te hî negotiya. Spas. Mamoste Ciwan Teter. Çava. Xortê Amûdê delal. Sağ ol Rabbi. Ji ji bin siya û baskên şermola hatiye afirandin, hatiye çêkirin, mezin bûye û şîr ji pêsîra helbestvanên navdar û ji bajarê rewşenbîra vexwariye. Spas mamoste yanî xwe nizam ev destpêkanê ez layiqê wê min ne layiqê wê me nizanim yanî pir wilo cana jê şerm fedî dikim yanî ev tiştana wilo tên gotin ji xwe te got jî yanî ez dûrî ronahiyê me yanî spas spas ji bo te. Dê ez dibêjim hûn di vî alî de xwe ber çav re derbas kirî baş be. Em ê binerin. Ez dibe ke şaş im, lê bes li gor ez dibînim ez ne şaş im. Nizanim yanî belkî zarf yan jî rewşa ke em tê de bûn yan me kar dikir yanî em ne ne bende spasiyê bûn yanî kar me dikir gor tiştê min dît yanî nîvsandinê de bi ji xwe nîvsandin tiştekî xwezayî ye yanî mirov diçê dibe xwendin bi yan wek dibê tecrûbeyê jiyanê ne û ji xwe werger jî em dît yanî diva bi ku ez yekî kurd bim diva bi ez wêjeya xwe bidim nasîn ji xelkên din re yanî ji xwe heta niha 10 12 pirtûk ji weşanxaneyê ereba derketine weşanxaneyê navdar in yanî. Em ê behsa wan bikin. Erê ji xwe ez naxwazim bê şewtan. Zêde wilo li serê min wilo lez neke ez ê behsa wan bikim em ê taybet taybet behsa wan bikin. Mamoste Ciwan wergêr wergerandin an jî em dibin tercüme. Gelek caran em dixwînin, em dibînin pirtûka jî kesên ku yanî ji tekstekî derbasî tiştekî dibe. Yanî mirov çi navê lê dike? Afirandinekî nû, tiştekî nû tu xuliq dikî, tu îbda dikî yan tu wê tekstê rengekî nû didiyê, dibî wê alî yan tu tiştekî nû dinivîsînî yan tu hestê xwe tevlî dikê yan tu wek wê hestê ku hatiye nivîsandin tu bes wilo vediguhezî. Yanî tu neqil. Tu ji vir radikî tu bî wir bes tu çi diguherî? Tu tîpan diguherî. Yan tu ziman diguherî. Yanî mirov wê çawa kane ji nav herdû derxîne rastî jî? Bi rastî mamoste hemû tiştê te behs kir yanî wek dibê dikevê vê vê mesela a a wergerê. Lê ême yanî timî di bala min de bû ku ez radijim pirtûkekê romanekê meselen bi kurdî yanî di mejiyê xwe de ez dikim erebî yanî û ez dixwînim bi kurdî ez bi mejiyê xwe dikim erebî ev wê layiq be yan wê ne layiq be. Tu berevajî jî nakî? Na na yanî min kir ji kurdî na na ji kurdî dixwînî tu wergerînî kurdî. Na ez ne na ez ji kurdî dixwînim ez dikim erebî di mejiyê xwe de. Ez bînim ka yanî ez hesasiyeta xwendevanê ereba nas dikim ji ber ez erebnivîs im. Yanî maalesef ez erebnivîs im yanî heşt pirtûkê me hene bi zimanê Gotinekî giran e va ez erebnivîs. Yanî mamoste rehma Xwedê lê be helbestvanê me yî herî mezin Ehmed Huseynî ji xwe ev ev dibêje li min kir. Ji min got helbestvanekî kurd erebînivîs. Yanî ev ya pir bala min kişand. Watayekî xweş pir pir bala min kişand. Yanî dîsan vegerin mijarê di demekê de min dît ku werger kêm yanî ji zimanê kurdî bîne erebî pir kêm. Yanî tiştin çêbûne cuda cuda lê ema nebûyî wek sazî yan dezgeh û bûn yanî vê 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 dawiyê wek dibê werger li rojava hebekî pêş ket yanî. Min dixwest ez wek mirov di nav ereba di navdar im. Yanî heft heşt pirtûkên min hene gelek xelatê cîhanî birine û gelek dezgehê Ewropiya jî wek dibê nivîsandinên min ê erebî kirin zimanê xwe Almanî, Ferensî, Îngilîzî û gelek zimanên dijî. Min dît çima ez vê erka xwe a ku ez wêjeya kurdî bi ereba bidim nasîn. Ez ji ter xalekê bêjim. Li cem ereba tenê wêjeya kurdî wêjeya girêdayî şer, girêdayî û şervanên tundiyê û wek dibêje DAIŞ xistin û ev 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 serdiya han li cem ereba. Na. Ev ya pir şaş. Wêjeya kurdî heye. Ev li gor tecrûbeyê te tu dibêjî ku wek ku te diye te jiyan kiriye. Yenî destpêkê romanê Mamoste Helîm Yûsif bû. Ji xwe ew jî ew serdiya hanê. Slavê me ji roj kestî em slav dişînin û diriya mamoste Ciwan Teter re. Sedî sed. Lê ema yenî ez ji ser çîrokekê bêjim di demekê de min çîrokek mamoste Brahîm Seydo Aydoğan me min wergerand erebî min şand ji magazînek erebî re ka ez wergêrim û ez dixwazim vêya li cem we biweşînim. Piştî du roja kesekî ereb ji xwe ji min re ser îmêlê şand got ciwan ev çîrok te nivîsandî bi erebî yan jî çîrokê kurdî yenî çîrokê kurdî wisa hene bala xwe dêne yenî çavgirtî bûn. Bala wî kişandiye. Bala wî kişand ino yenî dûrî dûrî wî siyaqê din in siyaqê ê wek ana me behs kir û şervan in û û jinê wan DAIŞ têk birin û şikandin û li Reqayê û li gelek deverê dijî. Min xwest ez vê erka hanê rajim ser milê xwe. Heta nuha yenî derdora 12 13 pirtûkan min wergerandî zimanê kurdî min anî erebî û ana jî ez kar dikim. Yanî ji xwe ana me romanek mamoste Ciwan Qado helbestvanê me romanek pir xweşik e wêjeya kurdî resen. Zimanê kurdî resen ê got berfireh dike zimanê ereba. Yanî ez ji te re tiştekî bêjim di wergerê de ne tenê ez vegerim pirsa te. Werger ne tenê tê tiştekî ji zimanekî bibe zimanekî dîtir. Na. Werger te û hesasiyeta kurdî. Tamam? Yanî pir gotinin kurdî hene ez dibînim carna jê heyirî ka ez ê çi çawa bikim zimanê erebî. Nabe. Çima taybetmendîk wê heye. Yanî hinek têke hene nabe peyda nabe. Nabe yanî yan divê te yan divê te tu ji nivre tiştekî biafirînî di zimanê erebî de û ji xwe min wilo kiriye. Yanî gelek cara digot ciwan tercuma herfî dike. Tamam. Gelek tewrî û nazariyê ê ê wergerê henî. Tamam. Yanî Almanya gelekî behs kiriye, Nêmsawiya pir behs kiriye, gelek tewriyê ê ê şêweyê ê wergerê hene. Nerîna min de gelek cara tercema herfî ji zimanê kurdî, zimanê erebî, zimanê erebî xurt dike û ev ne mubalexê. Ne mubalexê. Yanî ez ji te tiştekî wek mînak bêjim yanî. Kurd gava yek aciz dibe dibê filan keso çavê xwe girt û devê xwe vekir. Ev ya di axaftinê min ê rojane de derbas be. Di zimanê erebî de pir hêsan e tu bê xedaba fulan eno aciz hêrs. Na. Tiştek dijî pêve. Gava ku tu bike agmada eynihî we feteha femahu ev tiştekî nû ye di zimanê erebî de tune. Ez min fêm kir Tiştek dijî pêve ez mînakek din heye kurdî ez wê jî şere bêjim. Gelek tişt hene. Gelek ser vê taybet vê babetê gelek. Dibê wek wa pisîkê agir bi dûv ketiye. Tu bike erebî tiştekî nû ye. Tiştekî nû ye. Û ji xwe ev ev pir ev pir tiştekî girîng e. Em wek gotin wergerînin ew ê çi jê derkeve? Tiştekî ecîb û xerîb jê derkeve. Bi rastî yanî min ev ev wek wek testekê min çêkir bi min re çêbûye. Bi min re çêbûye yanî. Piraniya kesê ku rexnê dikin yanî kesin kêmxwendin in bi rastî. Yanî Meselen ez naxwazim ana xwe bikim in wela ez ji te re behsa romansînê Misrê bikim ku Shakespeare ji zimanê îngilîzî herfî tanîn erebî ji bo ku zimanê erebî xurt bikin. Kesekî navdar wek Selîm Berekat, kesekî kurd lê ema bi erebî dinivîse. Wek dibê şoreşek di zimanê erebî çêkir. Û kesekî kurd e. Vegerim ser ji bo em pir wilo berfireh nekin pirsê û ji bo demê jî yanî mesela neqil û ne neqil ez dijî wê. Ê me ez ne enû tenê romanekê Rêbazek cuda heye jê re. Rêbaz ê me rih yanî rihê kurdiyetê. Ew ki tu zeft bike tu bibi ziman, zimanekî din ne ne tenê erebî, ew a herî giring e. Ne tenê ez ê wê romanê tamam romanekê çîroka kesekî ez bikim zimanekî dîtir. Na, rihê kurdî. Tamam? Mane mirov gava dinvîse bi çi zimanî bi, bi rihê wî zimanî dinvîse. Sedî sed. Bi rihê wî zimanî dinvîse. Gava ku ez wî rihê hanê nebim zimanê dîtir, wergêr dibe wek çi? Wek ew tercüman muhelef. Yanî ew kesê ku tê filan kes çi dibêje wek wî dibêje. Na. Werger ne ev. Werger divê tu ruh wek dibêje bigire. Yanî tu wî rihî negire ma çima romana yabanî ji a Skotlendî ji a Almanî cudatir e? Ji ber rih cuda ye. Cudatir e. Rih cudatir e. Na tu di wir de tu rihê kurdî çawa bi peyvê wan bi yani çawa karî pê re yanî berê bi hev xînî ya jî dikanî pê re bikî yek. Pirê caran. Dibe ku ew tiştê tu na wergêr dikî. Ez ji te re behsa Tekiliyê xwe meselê rihê kurdî de tune. Behsa tiştekî bikim. Timî dayikê me gava em biçûk bûn me tirsandin bi şev got em dernekevin derve digot min e hûn derkevin wê gurê manco bê. Erê gurê manco jî Gurê manco kainekî xeyalî ye ji bo tirsa zarokay. Di helbestek mamoste helbestvan Ciwan Qado gurê manco bi kar anîbû. Min bi erebî wilo danî gurê manco lê ema li binî min hamişek danî ki ev kainek nedîtî ye, mexlûqekî rehê kurdî ye. Berolo kitêbek Jorge Luis Borges heye pirtûkek kamil behsa çi dike? Behsa van mexlûqata dike. Ev tiştê nedîtî. Meselen keroşka heyvê yan jî tiştê ê ê di xeyalê xwe de xeyala a mileta de xeyala çandê mileta de. Te ez jî wilo dikim. Gurê manco ez dikarim ez dikarim peyvek erebî bidê min. Lê ema min rih kuşt. Mane? Min rih kuşt. Wê demê te guhart jî. Em min guhart jî. Yani ev ez dibînim cerîmeyê. Yani ev cerîma ke enu te çandek. Çandek. Ciwan ciwan ev dewlemendiya ziman nade mirov. Ya jî ew ciyê ku tu lê mezin bûye ji wê nayê yanî bandora wê jî nîne. Bi rastî ez di malbatekê de xwedî bûm. Pir girîng e. Berê yanî ê hawirdora me û derdora te û dê û bav û xwişk û bira pir girîng e. Berê rast, berê rast. Ji xwe ez di malbatekê xwedî bûm ez ê mezin bûm. Pir rehmetiyê bavê min pir li min qate bû. Rehma Xalê ke. Saba. Erê di emrekî biçûk diçû bavê min ev 25 sal wefat bûye. Emrek. Ez wê çaxê biçûk bûm. Lê min çavê xwe vekir min pirtûk li malê dît. Hevalê bavê min meselen mamoste Deham Ebdifetah bû dihat malê. Mamoste Helîm Yûsif bû. Meselen mamoste Luqman Mehmûd bû. Kesin li Amûdê navdar bûn. Fêm kir? Bavê min pirê caran çavê mamoste Deham alî wî nedikir. Pir alî wî dikir di mesela xwendinê de, di mesela nivîsandinê de. Ev giş bîranînin di bala me ro dimînin vana emrê min 42 sal e. Di bala min dimînin. Ji xwe bandorê dibin. Ama dirêj e. Tiştekî dîtir. Dayika min kesek gundî ye. Lê ema timî didît ez dixwînim pirtûk nav desî de ne û xelk dibêjin Amûdê ji xwe biçûk e. Eno filan kes layê wê helbestvan e. Dinivîs. Ev ya wek dibêje alî min kir ku ez bixwînim. Alî min kir ku ez bêtir kesê ku hevalê min ê derdora min ji ser vêya jî bêjim. Yanî ez temenê xwe bi rengekî xwezayî ne nejiyam. Yanî ez di emrekî de bûm hevalên min ê derdora min ez wan bi nav bikim ana ka. Min mestir bûn. Gelkî min mestir bûn û tecrûba wan di nivîsandinê pir bû. Mamosta Miqdad Xelîl helbestvanekî navdar. Wergêr û helbestvanê hêja Doktor Colan Hacî. Mamosta Elî Cazo giş navin evana. Yanî erê ana kesên li Ewropa ne bes heta niha têkilî hene. Ev kesana di emir de mezin bûn temenê wan wek dibê seqafet çanda wan pirtir bû pir alî min dikirin. Yanî gelek cara tê bîra min Doktor Colan ji xwe mamosteyekî di zimanê erebî de pir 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 jê hatiye. Pir dixwîne û pir jî ji îngilîzî û ji ferensî jî wergerandiye. Min pel didayê diqetan digot ev ne nivîs e. Yanî tiştê min dinivîsan min dayê digot ev ne nivîs e. Wekî rêbazeke ku wela biqetîne bavêje hestê te çi bû ne wextê diku nivîsê te diqetan davêt. Wek dibêje na qinyata min pê dihat îman. Û kesekî ji min tecrûbeya wî ji an bêtir e li Şam mayê xwendiyê. Pirê pirtûkê min dixwendin pere mir tune bûn ez bikirim. Lê ama Doktor Colan li Şamê dima dihat pirtûk pê re bûn di cem xwe li malê da tanîn pirtûkê xwe neda keskî dida min ji ber min vedigerand min pirtûk. Tamam yanî pirê cara alî me dikir ez ji bî ak wek dibê feqîr bûm pere tune bû meselen tu pirtûkekê bikire bi 100 wereqî yan bi 200 wereqê wê çaxê fêm kir çawa û ez di malbatekê de min bav tune yanî muîl wek dibêjin bi erebî tune fe ev tiştana giş hiştin û ez nabêm dewlemendî yanî ez na û insanê wilo min dinya xera kiriye yanî bes li astekê pir alî min kir û piştî emrekî jî ev kesana derketin Ewropayê kesê li hawirdora min rojava jî kesin rewşenbîr bûn heta niha di sînema dikar dikin, di wergerê dikar dikin. Fe ev ya hişt wek dibêje şêweyek ji jiyanê heta ji mir çêkir. Sankî ewqasî ne îctîmaî me ne civakî me. Fêm kir yanî ez muntewî me îla heddin ma yanî wek dibê mal e, xwendin e, wergêr e, kar e, ev ye. Can ev vî tiştî ve bigirêdin. Yekî ku bi hemdê xwe bi xwezayê xwe mezin be û yekî ku derdorê bandorê bikin û wilo mezin bibe. Birê. Tu ana di vê temenê de tu zehmetiya nakşînî. Yanî tu wek xwe mezin nebûyî. Bi rastî yanî ê hawirdora min min nas dikin yanî. Nizanim ev çend deqe em diaxivin ez pir mirtah diaxivim. Fêm kir? Ez te tişkî bêjim ez zû digirîm. Mirtah lê vehesî. Ez vehesî. Vehesî. Ez mirovkî zû digirîm. Yani nizanim bê çi ye ya. Bes ez wê vedigerînim. Ji wê vedigerînim. Ew jiyana a ne normal a ku em jiyan. Yani zaroktî de meselen bav wefat bibe. Bi dû de hevalên min ji min mestir 15 sal. Tamam. Piştî wê ew heval neman. Yani gava ez te bêm ew hevalana. Alîkî bav çû, alîkî heval jî çû. Heval jî çûn. Yani tenê ma. Kesên rojava ana mane ez bi wan ve girêdayî me. Hevalên min in. Yani mamoste Xoşman Qado, mamoste Şêro Hindê, mamoste Mehmûd Berazî, mamoste Zorab Qado. Ev kesê hawirdoran mamoste Mihemed Bîco kesin pir nêzîk in. Ez tiştekî nakim bê. Slavê Slavê me taybet. Slavê me ekîd. Vana giş mamoste me ne. Muhammed Bîco heye û hemû mamostê dî ku tanîne ziman. Û bera biborin yenî birkê bi navê wan jî got bes ji wek dibê hezkirinekê. Fe eh rast. Yanî jiyanek ne normal em jiyane. Birkê ev giş ha ev navê me behs kirin heta tu jî. Yanî ez dibêm ev cîlê me jiyanek ne normal em jiyan. Yanî em em dibin siya desthilatdarîkê wek a rejîma Be'sê bûn û ji nifkê me xwe dît em azad ne xelxelak çê dibe li cem mirov lê bes em me xwendiyê û me wek dibê tecrûbe ê civaka me dîtiyê te ew entegrasyon yan ew îndîmaca han çêbû bi rengekî xweşik yanî û encam ev e tu bêjerekî Can em bi vê em bi jiyana te ve dîsa girêdin. Em di civaka me de çi dibêjin? Dibên di jiyana xwe de yan tiştekî çêke ne normal ya jî ne jî. Rast. Yani ji ber ku tiştê normal û xwezayî her kes kane bike. Her kes kane here ser kanî avê vexwe. Rast. Her kes kane wilo kitobekê ji xwe re bixwîne. Rast. Her kes kane tembûrekê lê de stranekê bêje. Û her kes kane wilo semînerekê binivîsîne bide. Belê. Bes tiştê ne normal mirov çawa çê dike? Bi rastî. Mirov besmakê çawa dide? Bi rastî yenî ana ez. Yani na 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 ciwan teter. Ne normal mezin bûye. Belê. Bêguman ev pirtûkên ku te wergerandine û ê ku te bi xwe afirandine ne normal in jî. Min gelek ji wan jî xwendine. Ber destê min jî hebûn. Yani hinek têgehên ku tê de hene kes jî bi kar nanîne. Ev tiştekî ne normal e. Yani ez dixwazim çi? Wek tecrûbe, wek jiyana te însanekî ne normal tiştekî ne normal çêke çi jî re pêwîst e? Çi bike? Yanî bi rastî anaka belkî ez ne ewqasî mezin im jî di emir de lê temenê min 42 sal ye ne ew temenê mezin e lê ew êşa ku em li Rojava jiyan ev 15 sal zêdetir ez behsa jiyana rojane nakim ez behsa têgînê mezin dikim. Kesên hebûn em bi hev re dikeniyan adî rojê tune. Kesên hebûn bi hev re yan şehîd ket yan di wek dibê teqînekê çû ev kiş bîranîn yan yek normal mir wefat kir. Evana giş dibin bi erebî dibê nudeb yanî dibin wek wek dewsa birînekê naçi ji wecihê nayê ji bîr kirin yanî. Ez nizanim bi rastî yanî ez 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 çawa ji te re bêm tiştekî normal yan ne normal. Ez nikarim vêya bêjim. Te got wek xwendevan. Ew ew dibêjin yanî ew ew biryarê didin. Ê me min nivîsand û ez dinivîsim û min wergerand û ez wergerê dikim. Ê ku dixwîne ew biryarê dide. Ez nikarim biryarê bidim bi rastî. Yanî gelek cara ez vedigerim helbestê xwe nî beriya 10-15 sala ez dibim ya ev çi ye ez dinivîsim. Tu cara nabêjî ya ciwan tu çi çekî ecîb û xerîb î. Tu li xwe matmayî namînî. Carna. Carna û carna jê jî ez dibim ki bi destê min be û derfet ana hebe yanî pirê tiştan ez ê biqetînim. Nû çima tiştekî pir sazecî yanî tiştekî pir zeîf e qels e. Tu astê xwe nabînî. Çi ez dibêm çi ez dibêm wê çaxê emr bû wisa bû temenê min wisa bû we'ya min wisa bû. Yanî tedî mirov her mezin dibe li li cem nivîskarê ê ê Ewropî ê navdar dibêjin piştî 35 nivîsandina a tîr a gihayî tê. Lê ême çi yenî derfetê jiyanê em daketin me karin kirin eleqa wê bi nivîsandinê û bi wêjeyê tine çima ji ber debara jiyanê yenî timî ez dibêjim ew dema mucîza dema Arthur Rambo û Luis Aragon û ev kesên navdar nemayî yenî ew zemen ew dem çû yenî baş ez dinivîsim lê rokê ji roja min li xwe nenerî ez însanekî îxtîlaf dibim ji yekî ji yekî mihandis ya ji yekî necar baton ya ez normal im însanekî destê min jî heye û rêz helbestvan û ji wergêrim lê wek min wek çi çi mirovê dibî yenî fêm kir? Ciwan ji bî tu avê vexwînekî vehesê. Em ê naverekî biçûk bidin. Ji bî ku hîn gotinê herî xweş ên wate em ê bidin û guhdarî me bikin. Temaşevanê hêja em ê naverekî pir biçûk bidin em ê carek din vegerin cem mîvanê xwe hêja. Temaşevanê hêja carek dî dema we xweş be. Em ji mîvanê xwe rastî jî têr nabin. Ji xwe di navberê de ji min re çi dibêje dibê ez zêde diaxivim ne wilo. Bi got na wila tu kêm axiviye. Em ê nabêne ku zêde biaxive vê carê. Ciwan carek din tu bi xêr hatî. Ser çava mamoste. Zimanê Kurdî yanî şopek çawa li ser meselê wargêrê û helbestê û giyana te kiriye? Yanî wek nasnamakê tu ji xwe re dibînî an nabînî? Eh, 100% yanî ez ê tiştekî ji te re bêjim. Bê ewa bê. Na gava ku ez bi zimanê erebî dinivîsim ez eh ez bi zimanê erebî û tîpê erebî dinivîsim lê na mijî û fikir û şêweyê nivîsandinê kurdî. Yanî Selîm Berekat wisa dike. Ne? Ez naxwazim ne ne yanî wek dibêje mamoste Selîm Berekat kesekî ez nikarim wek dibê muqarena xwe pêr bikim. Bes jiyana min kurdî ye, xwendina min kurdî ye, mejiyê min kurdî ye. Rihê te kurdî ye. Rihê min kurdî ye. Wê nivîsandina min bi rihekî kurdî be lê bi zimanekî erebî. Tamam. Ez ji te tiştekî bêjim. Belkî temaşevan jî nizanim. Belkî pir kes aciz bibin yenî. Ez lêborînê dixwazim ku min bi zimanê erebî nivîsam. Ê min dixwest ku ez bi zimanê kurdî binivîsim. Lê rejîmek hebû. Ciwan tu poşman mî yanî tu bi erebî ziman. Dibê gerek. Ez poşman. Yanî min dixwest pirtûkek ez dibêjim na. Yan helbestek min bi zimanê kurdî heba bi hemberî nivîsandina min a erebî gişî yenî ez ez bi rastî vê dibêjim. Na Zanabûna pir zimanî pîşê te, mihnê te, meslekê te xurt nake? Berê, 100% her zimanek rihek, her zimanek mirovek. Baş. Yanî anaka meselen ku ez zimanê kurdî zanim û zimanê erebî zanim, ez di mirov im, di hundirê mirovekî de. Uca ji xwe îngilîzî bi yan zimanê dîtir bi kesin hene, deh zimana. Ji bo jî gerek tu lêborîn lêborîn yanî tiştek diye. Ez lêborînê dixwazim. Poşmanî tiştek diye. Yanî min dixwest Min dixwest ku dîsa ez ê dubare bikim. Bi xey watayek dî te dixwest bidî? Helbestek helbestek min bi kurdî heba bi hemberî tiştê ku bi erebî nivîsandî jî ez vêya dibêjim ez bê wek poşmanî yanî. Bêguman. Yani ez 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 bi rastî dibêjim vê. Dema ku mirov bi zimanê vê axê helbestê binivîsîne her çendî ku lawaz be jî her çendî ku nû be jî lê rehekî xwe mezin. Pirê cara ez helbestekê kurdî dixwînim meselen kêfa min jêr tê ez bêmiya xweska ev yan ba û tiştekî min tune ba. Rehekî xweş. Nivîsandinê min î di giş tune bane yê erebî. Ev ne jî asta welatparêziyê Ne mesele ne ne welatparêzî mesele rih rihê xwe zê biparêzim. Baş ez însankî kurd im di demekê de ez jiyam ku rejîmek hebû nedihiştin bes ev ne muberir e Zekeriya. Na na na. Pirê Pirê xelka hebûn yanî di demekê dinivîsandin û wek dibê festîvalê helbesta çêdikirin di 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 li gunda û diketin hepsa de û bi dizî dikirin. Û bi dizî dikirin. Ev ne ne muberir yanî ez nikarim ji xwe re bêjim in wela wilo bû wilo bû na ne ne muberir dîsa ez pêş me. Yani tu xas sûcdar dibînî ena gerek min Eh, eh, gerek me gerek me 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 hewl bida me binivîsanda. Dîsa ez cara siya birkî bala xwe dê ez cara siya. Hûn jî ciwan hûn jî ciwan in yanî binir na di ne çû xelk xelkê ne ceme xelkê ku hinek wetayê wan cuda welatê wan heye piştî emrê wan dibe 70 80 sal ne dibin serokê dewleta ya. Erê her her welata ku wek dibê sîstemek wê bi rastî yanî em welatê me Pir xerab lê çêbû, şer lê çêbû, pir ziyan giyan me. Gelek, gelek. Ne, ne tenê bunya tehtî binesazî yanî. Wek mirov, wek mirov tehde giyayê. Yanî îro gava ez ez dibînim wela tabûrek ji xelkê sekinîne bende îsîrekî ne yan bende tabûta yan neşa şehîdekî ne. Ev ya ji mero dixwe mamoste. Ji mero dixwe, ji mirov dixwe, ji rihê mero dixwe. Yanî Dîsa jî ez bêjim cî, cî dihêle mirov çi binvîs û çi nenvîs. Cî. Yenî cî pir giring e ha. Yenî ez îro li Ewropa bim, nivîsandina min cudayî û ez li Qamişlo bim cudayî. Yenî cî jî girêdanek heye, girêdanek heye. Ez ji te re bêjim ez ji xelkê Amûdê me. Ev 15 sal ez hatim Qamişlo. Nivîsandina min î ki li Amûdê he? Cudayî Cudayî Qamişloyê. Ma çi çi mesafet nav Amûdê û Qamişlo de heye? Tune 20 deqeyî ne. Bes gelek tiştê cuda nav devê hene. Yanî ev jî pir giring ev e. Pirsek dî heye rastî jî min gelek cara pirsiye. Ez dixwazim ji te jî pirsim wek ku tecrûbê te. Tecrûbekî maşallah yanî dewlemend, jêhatî û bi kesên navdar a yanî em kurd him ereb him biyanî. Dadistanekî pir xweş dibê temenê ku 40 42 salî ku te ew qas kesara dayê standiye tê wateyê çi? Tecrûbekî pir baş, ezmûnekî xurt, kedekî pêrûz hatiye kirin. Pir cara ev pirs di bala min de rastî jî pir diretê û gelek ji kesê me yê rewşenbîr pirsiye. Dibêje ew kesê ku bi zimanê erebî binivîsîne dikeve xizmetê wêje û çanda erebî. Tu vî çawa dibînî? Yanî û gelek pir bersiv yanî cuda cuda hatine ha. Yanî cana wilo dane, cana erê û cana jî na. Hûn wek ciwan teter, wek ku tecrûbê we di zimanê erebî de û di zimanê kurdî de heye. Hûn çawa dibînin? Bi rastî ev mijar pir dûdirêj min li ser nivîsand jî. Min gelek gelek cara li ser nivîsandî ji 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 pirê malperê ê ê erebî yenî. Yanî ez te tiştekî bêjim. Ana gava ku ez derdikevim ser qenalek erebî dibêjin eşşair el kurdî helbestvanê kurd ê sûrî ciwan teter. Bêguman wê bêje helbestvanekî kurd. Tamam bes ez bi erebî dinivîsim. Yanî ev mijar pir li ser hat nivîsandin û pir li ser hat nîqaşkirin. Li cem me persiva a dawî, persiva dawî tune. Bes çi heye? Yanî werin mînak, mînaka herî herî li ber çav û navdar Selîm Berekat. Selîm Berekat di destpêka nivîsandinê xwe de, yanî di Sîret Siba de yan Sîretan de Cundub el Hedîdî û ê de ev romanî wî destpêkê rehekî kurdî bû. Bi wî rehê han hat naskirin ha. Yanî ne wela Selîm Baş tamam tiştek nivîsandî û hat naskirin na bi rihê kurdî hat. Boxê Birîva û behsa Qamişlo û sînema Amûdê, kolanê Amûdê bi vê hat naskirin. Yanî ez dikarim bêm dikeve xizmeta wêjeya erebî de. Tam ez nikarim bêya bêjim. Yani ev ziman ev ziman vê tiştî xuya nake. Yani ziman ne sedemeke ku bikeve xizmet. Winda nabe rih winda nabe. Bi tîpê erebî ye bes rih kurdî. Rih kurdî. Yenî ez ji te tiştekî dibêjim. Belkî Selîm Berekat evê navdar. Taban mînak pir in ha. Yenî ne tenê Selîm Berekat yenî. Gelek navdarê Kurdan hene ku bi erebî dinivîsin. Heta subê dikarin ava bêjin. Tamam. Cudabûn çi ye? Cudabûn rih e. Baş yenî anaka çi kesekî ereb hebe nivîsek Selîm Berekat deyn ber û raj navê Selîm wê cî dinas bike ku ev nivîsandina Selîm Berekat. Çima? Basma xwe hişt. Stîlekî wî taybet heye. Stîlekî wî taybet heye. Wek gelek kesê navdarî di nav ereba de wek Mehmûd Derwîş. Mehmûd Derwîş di anaka çi helbesta wî bidime hê bêyî ku navî wî lê be ez ê nas bikim min ev Mehmûd Derwîş e. Bire nekhê nekhê Mileyê Cezîrî jî wilo ye ha. He sedî sed yanî ev ev jêr dibêje basme yanî staylê ê ê taybet. Îca eva mesela erebî ye û dikeve xizmeta wêjeya erebî de yan dikeve xizmeta wêjeya kurdî de ev ya mijarek bêtir felsefî û cudî ye ha 100%. Yenî yenî belkî ez nikarîbim vê asta xwe ez nikarîbim cewabekê bidim yan redekê bidim lê ema tenê meselen ji me re mana gavka di min got ez lêborîna xwe dixwazim şerên bi erebî nivîsan lê kêfa min tê gava ku min xelatek jiyanî li Îtalyayê xelata Behr el Ebyed el Mutewessit ser asta jiyanê cîhanê ez kesê sisiya bûm. Bes ez kesekî kurd bûm bi erebî dinivîsim û di beyana a xelatê de gotin min e kesekî kurdê Sûriyê xelkê Rojavayê dibêjin. Dikeve xizmeta wêjeya erebî de, dikeve xizmeta wêjeya kurdî de nema ew qasî giring e. Bes ê me taybetmendîk nivîsandina me heyî ku ey ey kesekî kurd bi erebî binivîse ku ew rihê kurdî dibe zimanekî din. Bersivekî xweş. Spas. Me xwe jê xelas kir. Na bes bersivekî Ev pirs di bala her kesî de ye rast. Berê, berê. Yani cana hinek ku erênî şîrove dikin, hinek jî nerênî şîrove dikin. Selbî îcabî şîrove dikin. Pir pir dirêj pir dirêj dike û ez dibêm belkî cewaba wê tune bişî. Wek ciwan. Ciwan ji xwe re stîlek çêkirî a na. Nizanim bo dîsa ji te re dibêjim ev ya xwendevan Yani dibêjim ana ê min bêtir bexşane nefir ez dinivîsim. Yani ez ne wek şairkî têm nasîn yani. Yani pirtûkê min giş teqrîben nefir yani. Pirtûka herî dawî ji weşanxaneya Memdû Edwan a navdar derketî û ji xwe bi bi alîkariya Meheda Gotê a a Almanya. Serd e. Yanî jiyana xwe ez dibêjim. Tiştê ku ez têr derbas bûm bê mezinkirin û bê biçûkkirin. Yani tu difikirî stîlek te taybet e bi bes wê. Eh. Eh. Û staylek min taybet hewl heye yani ew hewl heye ku sibehê piştî piştî temenekî dirêj ev ev peyv ev pirtûk stîlê ciwan e. Ciwan tetir. Ez giyamê beriya yanî çar pênc şeş sala jî ne niha yanî gelek gelek makale li ser nivîsandina me hat nivîsandin. Yek ji wan hevalekî me Yezen Lhac di malpereke erebî navdar yanî exbar nivîsandî ser min û ev kesaya heqê xwe nebir. Çima? Ji ber ket şer de. Nav şerê Sûrî de û tiştekî di heyî mesela sosyal medya. Yanî ez ne layê sosyal medya me yanî ez ne ne layê wê fetra hanê me yanî min berê wê dinivîsand. Ê ana sosyal medya mamoste her kes dikare bibe tamborvan, helbestvan, çi bixwaze yanî ji ber pir sehil ye. Pir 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 sehil ye. Yanî tê bîra min meselen ad ana ez lawkê xwe dibêjim navî Şêroyî emrî şeş sal ez jêr dibêm min e derfeta ku ana ji te re hatî dîtin Ji me re tune bû. Ji me re tune bû. Yanî anaka di mobayla xwe ez dikarim ez dikarim dehê pirtûka daxim û bixwînim. Hesreta me bû di wê demê de ku em pirtûkekê bînin. Ji ber em li Amûdê ne û ev pirtûk yan li Şamê yan li deverekê dûr. Hesret bû ku hinek peyvekî ku ji me re bêjin ku xeberê me jî tune ye. Tamam. He yanî tune bûn pirtûk tune bûn. Tune bûn. Yanî ma çi çi mektebe li Amûdê hebû? Du mektebe bûn ew jî Qaxet difirotin yan defter yan pênûs difirotin. Kitêb tune bû, ew çanda xwendinê ewqasî tune bû. Lê ana, cîlê ana me'elesef vî tiştî bi rengekî şaş tê. Nekir xizmetê xwe rast. Na, nekirine xizmeta xwe. Nanê yanî na tu çi agahiya bixwazî? Tu çi pirtûka bixwazî ya û ez ter tiştekî. Di saniya da min ji were ber destê te. Min ji wêjeya yabanî pir hez dikir û heta ana ez hez dikim. Min min gelek zehmetî dît heta ku ez pirtûka nivîskarekî yabanî ji Şamê bînim heta Amûdê. Ana tu çi pirtûka bixwaze a kijan salê he li ser înternetê peyda dibe. Tê dîtin û tê bixwîn û û bi rehetî tê bixwîn. Ciwan Teter em Teter jî pêxînin. Di wergerê de tu çi zehmetiyê dikişînî? Yanî dema ku tu bi hestê xwe wergir bikî an ku tu bi hestê nivîskar wergir bikî. Di debarê her du hesta de tu tu çi rê û rêbaza bi kar tînî? Ana ê min ez wergerê dikim destpêkê divê hezkirin hebe ji vî karê eke ez dixwînim û ez ê wergerîm. Karekî kurdî. Her pirtûkekî pirtûkekî bêguman tu werger nakî. Na. Ez hez dikim ez dikim zimanê erebî. Ez dibînim ev ya wê wê wek dibêji fêdakê li li ereba bike û him jî wê ji ereba re bêje ino min e vayî wêjeya kurdî heye bes hûn çavgirtî ne. Bi rastî ez dibêjim ev ya heqîqak e. Yanî nizanim teqsîrî ji me ye ku me nekir zimanê erebî yan teqsîrî ji ereba ye ku de'w nekirin. Ev ya mijarek din e. Ê min ez hez dikim û ez dikim zimanê erebî. Ez hez nekim ez nikarim. Yanî pirê romana hene û pirê helbesta hene bi kurdî û bi sedê çîroka hene. Ge ez hez nekim wek xwendevan ha ne wek wergêr û ne wek helbestvan. Ge ez hez bikim wek xwendevan e ev ya ku bibe zimanê erebî wê pir balkêş be. Xwedî pirtûka ji re negotiye ê ku sax. Ji re negotiye te hinek hestê me tê de wenda kiriye ya jî te bi hestê xwe wergerandiye. Na nebûye. Nebûye yanî ez ji te re karim nava bêjim yanî Tiştê min tercumandî mamoste Helîm Yûsif in sê çar pirtûk min tercumandine. Mamoste Ciwan Qado vê dawî romanek wî, mamoste Giryan Seyro romanek wî, Îbrahîm Seydo Aydogan çîrokê wî, mamoste Bahoz Baran çîrokê wî nebûye ji gotin û te hestê me hatî guhertin. Ya jî ciwan te bi hestê xwe. Na nebûye. Ez bi rastî dibêjim. Bûba min ê bigot. Te bi hestê xwe gelek tişt wergerandine. Me me çawa ez ez wergerê mesela ziman ha. Yanî zimanê ku ez pê dinivîsim. Girîng e. Ez pê wergerê jî dikim. Girîng e ziman. Yanî gelek cara dibê te piçikek ji ruhê xwe ê nivîsa şêweya nivîsandinê. Ev jî ne şaş e. Na ne şaş e. Ne şaş e. Ber ev stylê min e. Ez ez wilo dikim yani. Ne şaş e. Tu wergerê dikî divê ku tu hestê xwe bixî. Eh, sedî sed. Tu nekihe xwe bixî. Eno ev xuya ye ku filan kesî bi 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 zimanê xwe bi rê û rêbazê xwe bi stîlê xwe. Bere. Yani ez ji te bînim wek wek mînak yani Edonîs heye. Û nivîskarekî. Na na Edonîs Edonîs helbestvanekî Sûrî ye di nav jiyanê de pir Ha weke xey behsa Edonîsê me Na na Edonîs çi kir? Edonîs helbest insan John Bers ji zimanê Frensî anî Erebî wê demê Ereba digo stylê xwe da ser. Bi rastî wilo ya. Se'd Yûsuf meselen nivîskarekî Iraqî ye, helbestvan e û ji xwe wergêr e jî. Qistantîn Bitrof Kafafîs helbestvanekî Yûnanî, Skenderanî wergerand zimanê Erebî digot çêwê yanî tu dihesê nivîsandina Se'dî ne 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 a Kafafîs. Ne awî ye. Fe ev ev tevlîbûn Bînim tiştekî ne ne eyb. Dewlemendiyê de dewlemendiyê de. Dawiya dawî de ez mirov im. Yani ez ne tenê wergerim. Ez helbestvan im ev jî heye ha. Yani min e kesê ku gi di esas de nivîskar bû helbestvan bi bê wergerê bike ne wek kesê ku nanvîse û bê wergerê bike. Yani ferq heye, cudabûn heye. Na tiştek tiştek em bi vî vegerê bidin nekî. Tiştekî ku te bi xwe xeyal kiribe. û tu wergerînî. Û tiştekî ku te bi xeyalê nivîskar tu wergerînî. Tu wana çawa kanî ji nav hevdu cuda bikî? Yani ê te wê rastir be yan ê wî yê rastir be? Bi rastî ez timî xeyal girîng e. Girîng e 100%. Bêguman tu carek, du car, sê car vê pirtûkê dixwînî. Belkî bi deh car jî tu dixwînî. Berî ku tu dest bi wergerê bikî. Êdî xeyalê te heye, xeyalekê wî heye. Bire. Û her dike dî ber hevdu. Bire. Êka kijan xeyal? Kijan yanî rasteqîn. Dibe ku her du jî rasteqîn bin, yani rastî derkevin. Bire. Ji wateyê xwe dûr nekeve. Ez nikarim zane mamoste ez ji te re tiştekî bêjim. Di vir de şaş e. Yanî ez nikarim xeyalê nivîskarê ê resen ê eslî yanî ê muellif 100% bidî. Nikarim. Ew 100% ew rast e. Ez nikarim. Û ez nikarim jî yanî bi erebî dibê ez cesaret nakim yanî la etecerrek ku ez xeyala xwe ferd bikim. Ê min ez tamam. Ez naqilim. Yanî ez vê romana hanê ha. Ji zimanekî dibim zimanekî dîtir. Erê. Tamam? Bes divabe bi rengekî paqij, bi rengekî ku te'de him li rihê nivîskarê resen ê eslî. Li cewherê tekstê nebe. Û û û û te'de li zimanê min jî ney. Fêm kir çawa? Gelek tişt hene em em bikevin nav, em ji nav dernakevin. Sadî. Di jiyana xwe de û di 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 vê karê ku pêroz tu dikî, tu rastî çi tengî û astengî û zor zehmetî hatiye. Bê li aliyê xwe yê civakî û tiştê din alîkî wek kesayet, wek ciwan teter. Berî ku bizewce û piştî ku zewicî. Berê zarok tune bû niha zarok hene. Na çi zehmetî wilo? Dişka a a çi zehmet êş yani çi êş zehmetî wilo rastî te hatine. Min e. Yani zehmetiya jiyanê min derbas nebû. Yani hevjîna me mirovek alî min kir. Piştî zewaca me gotin ciwan nema dinivîsê û nema zam çawa dibe. A ma bestê min ev e. Gelek gelek hene piştî ku dibin xwedî malbat êdî rewşa wan tê guhartin. Ê me ez ji wê fewda han derketim. Piştî piştî zewacê istiqrarek min çêbû nefsî. Întac yanî afirandin zêdetir bû. Bi rastî ji te re dibêjim. Sala min yekê di zewacê de min sê pirtûk di salekê de kirin zimanê erebî. Gelek tu zû de zewicî ba wilo. Bes tiştê ku min dêşînim bîranînin bi rastî yanî ez giham vî emrî Tişta a ku pir min dêşîne bîr anînin. Yanî gelek cara ez dibêjim pirtûka ku ez dinivîsim ez naxwazim carek dilê vegerim ji ber ew bîr anînin ez dixwazim ji wan xelas bim. Yanî ez însanin hene dixwazin ji bîr bikin ji bîr nabe ê me ez di riya çi re ji bîr dikim di riya nivîsandinê re. Yanî ez wan ji vir dadixim ser qaxetê û ez wan ditehfînim. Wan ditehfînim û pirê Li her dimîne ha her dimîne tu çawa bikî wê her bimîne. Dimîne yani wek dibê asarê wê dimînin. Yani pirê cara pirsgirêka min a herî mezin bi bi weşanxana rê. Yani ez ê pirtûka xwe ne agime wergerandî a min kesayetî ez ê bişînim ji wan re ji bo çapê. Ya û ciwan ka bes carek dibixwîn ez carek nima dixwîn. Nikarim. Zehmet. Yani kêm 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 cara me helbestê xwe kevin xwendî. Kêm. Û ez dixwînim jî ez timam nakim. Nizanim. Yanî ez naxwazim ew tiştane yanî ji bo pirsa te min ji te re got tenê bîranîn yanî mirov wek xezanekê di serî wî de heye. Ew xezan mişt sûret in, tije sûret in, tije xeyal in, tije tiştê ku em têr derbas bûn, tiştê xweş û tiştê nexweş. Evana Carna jî dibi wek barekî. Divê ku tu vala bikî. Dibi wek barekî li ser mirov. Can wextê me nema. Spas. Te li romansî got spas. Rastî jî xelekekî tenê em nikarin mafê bidin. Lê ez bawer im yanî tiştê ku me dixwast alî hest da, alî wergiran da, alî veguhestinê da, alî tîp da, alî ziman da temaşevanê wê sûdekê jê vegirin, sûdekê jê bigirin. Em ê xatirê xwe ji te bixwazin. Destê me ji destê me ji te nabe em çi bikin ciwan. Em ê carek dî jî te bînin ji bo em bêjin xelekekî dî wilo temamkirina vê mijarê. Temaşevanê hêja îro dîsa gihîştin dawiya xeleka xwe îro ji bernameya roj kes tê ji bîr nekin di komênta de binivîsînin, nirênê xwe binivîsînin, şîrove bikin, rexnê xwe bêjin. Em sûdê ji me bigirin, hûn jî faydê ji me bigirin û bi hev re vê mijarê xwe bi rengekî xweşik bigînin temaşevana.